Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyên a Radyoya Dengê Gel dem başîr û dudiyê Tebaxê 2025 Şemî li Brukselê saet 13 li Amedê 14 Gudarên hêja me nûçeyan pêşkeş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Amerîkayê welatiyên xwe hişyar kir, neçin Îranê. Wezareta Karê Derve yê Amerîkayê bi daxuyaniyekê hemwelatiyên xwe hişyar kir. Di daxuyaniyê de wiha hate gotin, Her kesê bixwaze serdana Îranê bike divê careke din vê biryara xwe binirxîne. Ji ber ku nabe welatiyên Amerîkî serdana Îranê bikin. Hêjayê gotinê ye di dema şerê di navbera Îsraîl û Îranê de Amerîkayê êrişî tesîsên nuklerî yên Îranê kiribû. Li gorî Serokê Amerîkayê Donald Trump hemû tesîsên nuklerî yên Îranê hatibûn texrîbkirin. KNK, Bi wesîleya salvegera fermanê divê Kurd bibin yek. Konseya Rêvebir a Kongreya Neteweyî ya Kurdistanê KNK'ê bi wesîleya salvegera yanzdehan a fermana sisiyê Tebaxa 2014 a Şengalê daxuyaniyek nivîskî da. Daxuyanî bi vî rengî ye. Em hemû êrişên li ser Şengalê şermezar dikin û planên dijî îradeya gelê Şengalê red dikin. Şengal warê qedîmê xelkê me yê Êzdî bi rengekî plankirî bû hedefa êrişa DAIŞ'ê. DAIŞ bû pêşengî bîr, hizir û hîsên antî-Kurd û antî-Kurdistanê ên van merkezên dagirkeriyê. Bi taybetî gerîlayên HPG-ye ji Astarê hêzên YPG û YPJ'ê qehremanî û fedekariya mezin nîşan dan, bi lezgînî mudaxale kirin û pêşiya êrişan girtin. Divê rê li ber zivirandina Şengaliyan bêne vekirin û ji bo başkirina jiyana wan jî divê xebatên neteweyî û navneteweyî bên xurtkirin. Hêzên tarî û dijminên Kurdan dîsa jî di nava plan û plangeriyên reş de ne. Di vî warî de divê hemû Kurd û Kurdistanî hişyar bin û Êzdîxanê û Şengalê biparêzin. Di salvegera vê bûyera dilsoj a bi serê xelkê me yê Êzdî de hatiye, dilê Kurdan hê jî şikestî ye û birîndar e. KNK hêvî dike ku bîranîna vê jenosîda bi serê xelkê me yê Êzdî de hatiye anîn, bibe wesîleya îtîfaqa navxweyî. Kurd û hemû pêkhateyên Kurdistanê mil bidin hev û azadiyê diyarî xelkê me bikin. Dayikên Aştiyê bang li komîsyonê kirin, girtiyên nexweş û siyasî berdin. Endamên Meclîsa Dayikên Aştiyê yên Êlihê jî bendewarî û daxwazên xwe yên ji pêvajoyê anîn ziman. Melahat Serhane got, Banga Rêber Abdullah Ocalan Ji bo gelên Tirkiyê derfetek ji bo aştiyê afirandiye. Divê êdî zarokên me nemirin. Bila pirsgirêk bi siyasetê çareser bibe ne bi çekan. Divê hikûmet di vê hêmanê de girtiyên nexweş û siyasî berde. Divê komîsyona meclîsê pêşî rewşa girtiyên nexweş û siyasî çareser bike û wan berde. Halîse Bîlîr jî diyar kir ku du kurê wê Serdar û Dilgeş jî şehîd bûne û got, Em naxwazin ne dayikên Kurdan û ne jî yê Tirk bigirîn. Halîse Bîlîrê dawiya axaftina xwe de got, Ji bo ku aştî pêk were divê dewlet jî gavan bavêje. Divê hemû girtiyên siyasî bi taybetî Rêber Abdullah Ocalan were berdan. Li Depê konserek bi coş. Di çarçoveya Mîhrîcana Xweza û Çandê ya Depê de konserek bi coş hat lidarxistin. Di konserê de parlamenterê dem Partî, hevserokên Komeleya Dad Zeynel Kete, rêvebirên dem Partî û saziyên sivîl û bi sedan welatî amade bûn. Piştî pêşandana govendên gelêrî yên jinan axaftin hatin kirin. Di destpêkê de hevseredara DEP'ê Eda Durmuş axifî û got, Yên ku vî gelî zindî dihêle çand, xweza û israra wan a di aştiyê de ye. Wezîfeya me ew e ku em li van xakan dengê aştiyê bilind bikin. Parlamenterê dem Partî yê Rihayê Omer Ocalan jî axifî û got, Divê em fikrên rêbertiya xwe û partiya xwe li her derê ragihînin û bi rêxistin bikin. Eger em bi rêxistin bijîn wê deriyên çar perçeyên Kurdistanê ji bo gelê me vebe. Piştî axaftinan şahiyê bi konsera bi Zinar Sozdar û Rojdayê dewam kir. Li aliyê din hat ragandin ku hêzên ewlekariyê destûr nedane ku pankart li qadê werin nivîsandin û daliqandin. Aykomos, Pira deh derî di xeteriyê de ye, plana çalakiyê berpêş bikin. Konseya Abîde û Sîteyan a Navneteweyî ji bo avayiyên li dora Pira deh derî raporek amade kir. Di raporê de wiha tê gotin, Pira deh derî ya dîrokî û turîstîk a Amedê ji ber avayiyên li derdora wê bi xeteriyeke mezin re rû bi rû ye. Dewletê ciyê ku pira deh derî lê ye neparastiye. Divê geşedanên li derdora Çemê Dîcleyê hemû bên lêkolînkirin û parastina qanûnî bê xurtkirin. Divê dewlet ku alî ye bandora xwe ya li ser nirxên gerdûnî yên bilind ên ji bo hebûna pira deh derî û geşedanên li dora wê ku hayînek heyînek mîrateyî ya cîhanê ye ber bi çavan re derbas bike. Divê bi planeke çalakiyê ya ber bi çav ku ev pirsgirêk çawa dikarin bên çareserkirin berpêşî Komîteya Mîrateya Cîhanê bê kirin. Di raporê de hat destnîşankirin ku Avahiyên li derdorê gefê li pirê dixwin û divê hemû xebatên li vê qadê wekî pêşniyazî wek pêşniyaza berpêşî pêşkêşî Navenda Mîrateya Cîhanê bê kirin. Şahîn, Gel dixwaze pêvajo bi aştiyê bi encam bibe. Hevserokê Rêxistina dem Partî yê Amedê Abbas Şahîn têkildarî pêvajoyê axivî. Şahîn bal kişand ser nêzîkayiya li pêvajoyê û got, Dema ku Rêberê Gelê Kurd bang kir, ev bang ji aliyê her kesî ve bi bendewariyeke hem bi tedbîr hem jî bi hêvî hat pêşwazîkirin. Me jî bi destpêkirina pêvajoyê re dest bi serdanên malbatan kir. Di wê demê de serdana zêdeyî 8000 malan hat kirin. Piştî ku bi dehhezaran kesan re hevdîtin rû bi rû hatin kirin, diviyabû pêvajoyeke ji bo avakirina civaka demokratîk dest pê bike. Me jî bi vê pêvajoyê re ji bo avakirina civaka demokratîk xebatek da destpêkirin. Dema ku me ev xebat kir me bi gel re me gel jî tevger kir. Li seranserê Tirkiyê plana 2000 civînan hate kirin û me zêdeyî du hezaran civîn pêk anîn. Me li Amedê jî zêdeyî 200 civîn pêk anîn. Di van civînan de me dît ku polîtîkayên netew-dewletê bi asîmîlasyonê re li ser civakê xerakirinên pir cidî afirandine. Hate dîtin ku ev xerakirin çûye asteke bêveger. Lê Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan bi gava xwe re avakirina xwişk û biratiya hezar salî ji nû ve eşkere kir. Abbas Şahîn bal kişand ser komîsyonê ku were avakirin û got, Xebatên komîsyonê me kelecan dike. Pêwîst bû guherîn û veguherînên qanûnî hebin. Divê astengiyên li pêşiya siyaseta demokratîk werin rakirin. Bendewariyên cidî yên civakê hene. Ji beriya her tiştî divê ev xerabbûn ku civak dijî li holê werin rakirin. Ji bo pêkanîna aştiyeke bi rûmet divê gavên pêwîst demildest bên avêtin. Girtiyê nexweş ê dermanên wî nayên dabînkirin sewqî girtîgeha girtîgeheke din hat kirin. Girtiyê nexweş Seyfettîn Demhat ku ji sala 2016 ve li Wanê girtî bû, 26 sal cezayê girtîgehê lê hatibû birîn. Bêyî bixwaze ji girtîgeha Wanê bo girtîgeha Tîpa Se ya Kirşehîrê hat sirgûnkirin. Dem hat ku li gel nexweşiya Behra Spî gelek nexweşiyên din pê re hene, di lîsteya girtiyên nexweş de ye. Hevjîna wî Tuba Demhat jî got ku hevjînê wê deh sal in di girtîgehê de ye û şert û mercên dijwar de dimîne. Girtîgehê ji me re got ku ew sewqî Kirşehîrê hatiye kirin. Nexweş e û em nizanin ka ew çawa dikare dermanên xwe peyde bike. Me bi midûrê girtîgehê le Girtîgehê re li vir re hevdîtin kiribû û gotibû, Rewşa hevjînê min di zehmetiyê de ye û li girtîgehê nikarin lê mêze bikin. Tuba Demhatê dawiya axaftina xwe de got, Demildest divê girtiyên nexweş bên berdan. Ger tiştek bi serê hevjînê min were berpirs dewlet e. Gudarên hêja me nûçe pêşkêş kirin dem baş.